والتطلعات المشروعة والمحقة لشعب كردستان. Heyva Adarê destpêka buharê û germê ye û pê re rewşa çandî û hunerî jî germ dibe. Li bajarê Dêrikê heftîk çandî derbas bû, Ofîsa Çandî li baregehê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye de semînarek di bin navê El Lamerkeziye Siyasiye Çareseriyek Baş e ji doza Kurd re bi amadekirin û pêşkêşkirina parêzer Ebdurehman Mihemed ku ew de xuyakirin cidabûnek mezin navbera lamerkeziya siyasiye û ya îdarî de heye. Qonaxa niha de lamerkeziya siyasiyê çaresereş doza Kurdî re. Tevgera me Kurdî di Sûrî de îro tebeniya li fîdraliyê kir yanî dewle li îttîhadiyê. Dewla îttîhadî tê avakirin ser lamerkeziya siyasiyê cidabînik mezin neqeba lamerkeziya siyasî û lamerkeziya îdariyê heye. Herwiha Yekîtiya Xwendevanên Ciwanên Demokratîk Kurdistanî Rojava bi çend çalakiya rabûn pêşkêşkirina filmek sînemayî bi navê Pêkes û berpirsê Leqê Dêrikê Deham Osman dibêje, Rewşa qehremanê film wekû rewşa zarokê me ye. Filmê Bêkes filmekî diyar e di nav civaka Rojavayê Kurdistanê de. Me pêşkêşî endamê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan kir ji ber rewşa rewşa qehremanî ya film gelekî nîzîk e ji rewşa beşekî herî giring di Rojavayê Kurdistanê ew jî xwendevan û ciwan in. Me xwest xwendevan û endamê yekîtiya me mifakî û ezmûnekî ji vî filmî wergirin. Her wiha amadekirina pêşengehekî ji karê zaroka re ji re Yekîtiya Xwendevan û Ciwana ji bo piştevaniya karên wa. Bi leqê Dêrikê me ev me'red vekiriye, qene em va mewahibê ku gelek hene, zarok in heger mezin in, mewahibê wan hene bes winda ne, em ji wa re me mecal vekir û em ji wa re hazir in çi de'm bixwazin em ji wa re vekin û em gelek kêfxweş bûn vê me'redê, iqbalek gelekî gelekî baş hebû û hemî kêfxweş bûn û endamê me teqrîben 11 muşarik bûn. Û dora heftî lewha û ji xeyrî mucesemat û ev folklorê kevnî bûn û ekterê wa behsa şoreşa Sûrî dikir û ji bo zilma zaro ser zarokê xwendayê tê windakirin. Germbûna buharê bi xwe re rewşa çandî jî germ dike. Geşepêdan û guhdan bi rewşa çandî giringîk wê heye. Lê rewşa siyasî û ya aborî siya xwe bi xurtî li ser rewşa çandî disepîne. Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark.